Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM silavên Xwedê li we bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ev dem û hemî demê we xweş bin. Em dîsa bi we re ne li gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê we Medat Ramadanî ye. Îro xelekek nû Hûn li me temaşe dikin li ser weşana zindî. Hûn karin diriya komentekê re telîqekê re hûn pirsa xwe hûn bişênin em karibin bersiva we bidin. Yan diriya WhatsAppê re ser nemra 093 82 80 81 4. Îro mijarek nû bi navê Bahweriya bi Xwedê Teala. Lê belê beriya em derbasî mijarê bibin xeleka nû em ê herin navbera Kurd û em ê li we vegerin. Temaşevan û guhdarê Boyer FM hûn dîsa hûn bi xêr hatin. Xwedê Teala rojiya we û taata we tevde qebûl bike. Îro em pazdehê Remezanê ne. Yanî 15 rojê dî yan man yan neman. Yan 14 roj yan 15 roj înşallah tiştê mayî ji Remezanê re. Fe hêviya me ji Xwedê ye çawa Xwedê Teala alîkariya me kir ev 15 rojê çûyî me girtin. Xwedê Teala alîkariya me bike ku em tiştê mayî ji Remezanê gorî ku Xwedê hijê dike bihê alîkariya me bike ku em rojî û taat û qiyam û îbadetê tê de bikin. Mijara me îro em ê bikin ev rojên mayî ji Remezanê hedîseke Pêxember aleyhî selatû weselam di hedîsê de ev ev hedîs dibêjinê de yanî Umm Sunne yanî dayika sunnetê ye ji ber çi? Ji ber dîn îslam û îman û îhsan û pirsindî heme di vê hedîsê de hatiye. Fe hedîs çi dibêje? Hedîs dibêje Seyyidina Umar bin Xettab razîbûna Xwedê lê bê wî hedîs rîwayet kiriye. Dibêje dibê beynema nehnu culusun hewla Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Dibê em rûniştî bûn li dora Pêxember aleyhi salatu vesselam. Dibê iz dexele aleyna raculun şedîdu beyadi sewb şedîdu sewadi şe'r. Dibê zilamek derbas bû Cilê wî ne spî ne, pora wî ne reş e. Pora wî reş dike yanî. Bimane eno wela yura aleyhi atharu sefer. Yanî xerîb e. Ne ji vî welatê me ye û ti asarê seferê jî ser subhanallah ser xuya nakin. Dibêje dibe fe celese Emam Nebî sallallahu aleyhi ve sellem dibê ve esnede rukbeteyhi ila rukbetey en-Nebî sallallahu aleyhi ve sellem. Dibê hat li pêşiya pêxember rûnişt aleyhi salatu ve selam û her du kabokê xwe danîn bi kabokê pêxember vekirin aleyhi salatu ve selam û rabû pirs jê kirin. Belişî pirs jê kirin got ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mel îslam? Ew mel îman got Pêxember aleyhî selatu weselam got, got El îman en tu'mîne billahî we melaîketî we kutubîhî we rusulîhî wel yewmil axir wel qeder xeyrîhî we şerrîhî minallah. Dibê îman ew e ku tu behweriyê bi Xwedê bênê, ew mijara me ya îro ye, wê ser bawerî bi Xwedê, îman bi Xwedê û bi melaîketê wî, kutubê wî, sema wî, bi pêxemberên wî, bi qederê, qeda û qeder û roja qiyametê. Ev in erkanê îman şeş in. Dibê rabû piştre gotiye, Ya mel îslam exbirnî ne dibê dibê wextê piştî pêxember aleyhî selatû weselam dibê cewaba wî daye gotiye de sedeqte dibê feteecebna dibê em man ecêmayî ma zal zanê çima pirs dikê wextê ku dibê sedeqte mana tu zanê cewab çi bû fe çima pirs kir dibê me fêm nekir dibê piştre goya Muhammed Exbirnî anil îslam, Îslam çi ye? Got, El îslamu en teşhede en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Resulullah we tuqîme ssalah we tu'tî zeka we tesûme Ramadan we tehuccel beyt. Îslam jî jê re got, dîsa got, Sadaqte. Dibê dîsa em man ecêmay pirs dikê û tesdîq dikê. Dibê. Piştre gote Pêxember aleyhî selatû weselam, Mel îhsan? Pêxember got aleyhî selatû weselam, El îhsan ew e ku te îbadetê ji Xwedê re bikê weke ku tu Xwedê dibînê, ke'nû tu Xwedê dibînê. Heger tu Xwedê nabînê, Xwedê te dibînê. Fe en te'budallahe ke'enneke terah fe en lem tekun terah fe innehu yerak. Got sadaqte. Dîsa got te rast got. Piştre got exbirnî anis-sa'a. Es-sa'a yanî roja qiyametê. Pêxember got aleyhî selat we selam, Ilmu sa'a di ilmê xeybê de ye li cem Xwedê tenê pê zanê. Gotiye de got mel mes'ûlu anha a'lem mînes sa'il. Yanî ê ku tu pirsê jê dikê bêhtir nizanê ji ê ê pirsyar. Got mana tu elametê wê ji me re bêje. Exbirnî an emaratiha. Got emaratê wê yek, do, sê jê re gotin di hedîsê de heta dawiya hedîs pêxember jê re got aleyhî selat we selam wê înşallah bi merwerê di xelekin xelekin înşallah xelekin dî de. Lê belê îro mijara me ser ew ewwel erkanê îmanê behweriya bi Xwedê, el îman billah. Mana îman çi ye? El îman em kurmancî em bêjin behwerî bi zimanê erebî de jî dibêje El îman huwe tesdîq. Me îmana xwe bi te anî yanî me ji te behwer kir. Ev e mana wê ne yanî min te tesdîqa te kir. El îman ew e jî ku te bi dilê xwe Te baweriyê bênê û te bi zimanê xwe te iqrar bikê, te weke dibe te îtîraf bikê û te bi cewarihê xwe, bi kiyanê xwe, bi destê xwe, bi lingê xwe, bi mejiyê xwe, bi hemû tiştê xwe te wê wê baweriyê te bi cih bênê. Fe îman el-îman billah Îman bi wicûda Xwedê Teala, îman bi wehdaniyeta Xwedê Teala, îman bi ulûhiyeta Xwedê Teala, îman bi rubûbiyeta Xwedê Teala. Ana evna yanî divê ev hemû pêk werin heta ku te îman billah tu bênê bi cî. El îman bi wicûdillah taban Aqilê saxlem bê inkar nake wicûda Xwedê Teala û di fitreta insan de ino xaliqekî vî kewnî heye. Di fitreta insan de ya paqij, ya ku nehatiye herfandin, ya ku xira nebûye. Ji ber çi Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Kullu mewlûdin yûledu alel fitre. Subhanallah el fitra çi ye? Weke bizirekî ye di nava te ye, nava te de ye. Fe ew bizira tu karê guh bidiyê de, tu av bidê, tu dorayê paqij bikê, yanî weke çawa tu xersekî yan şetlekî te tu guh diyê de ji bo xatirê mezin bibê. Fe ew bizira hanê di nava te de ku te guh dayê de wê Îmaneta xurt bibe, mezin bibe. Emma welat te ihmal kir, weke wê bizrê ew weke wê şetlê, wê wê biçermisê, wê belkî bimrê. Fe îman di dilê hineka de miriya. Weke vê mulhid, evê ku dibêjin haşa Xwedê nîne yan haşa şer bi Xwedê re dikin û dev tavêjina haşa Xwedê yan istihzaê bi Xwedê û bi kitêba wî dikin û bi pêxemberê wî dikin aleyhimusselatu wesselam. Feîzen mesela wicûda Xwedê delîlekî fitrî di nava însan de heye, ino Xweda kîvî kewnî heye, Xwedê Xweda mewcûd e, Xweda heye. Ya diduwa delîlê eqlî jî heye. Yanî aniha çi tişt yanî tişkî besît heyatê de bêne em ê bêjin wel nefterid qesreke çêbûye dora wê sorhkiriye û nava wê na mesbehek heye û darin çandîna yek yek werê bêjê bê ev mezree çilo çêbû bê wela ji ber xwe de çêbû. Yanî wextê ku tu bê ji ber xwe de çêbû aqil qebûl nakî wê henekê xwe bi te bikî. Ji ber wilo dibêjin dibê Îmamê Ebû Henîfe ew hinek dî xeyrî wî ne, dibê carkê jê xwestin ino munazerê pê re bikin ser wicûda Xwedê Teala. Ino Xwedê heye yan nîne. Fe dibêje dibê got filan rojê li filan cî wê munazara çêbibê. Fe dibêjin Bexdad, Iraq yanî nava wê na de çem çem heye. Çemê Dicle dibê na yanî Bexdayê dikê du qisim. Fe dibê wî çaxî gotin wel li qisme yanî li terefê dî li çeme Wê alim jî kom bibin, wê ên his kin ka kî wê zora kî bibê, yek dibê Xwedê mewcûd e, yek dibê Xwedê ne mewcûd e. Dibê Xwedê nîne haşa. Ve dibê Îmamê Ebû Henîfe wextê hat ew li vî alî çem bû, divayê herê aliyê dî çem dibê xwe axirand. Xwe axirand, xwe axirand heta baş saetek çêbû, rabû li qeyikê siwar bû, Sefîneke biçûk dibê çû aliyê dî ji çem. Dibê wextê ku giha wir gota wana ku qisûra min efû kin ez axirîm lê belê ez ê ji wir bêjim çi mir çêbû. Wextê ez hatim terefê çem min dixwest werime vê rexê dî dibê min min tiştek min nedît min qeyik nedîtin ew tiştek ez ser werê ez derbasî aliyê dî bibim. Ez û loma me heyirî ku ji nişkê ve min dît dar ji ber xwe ve qut bûn û ew dar hatin kom bûn, hatine ber hevdu, mismar in ew ka têl in ka çi ne ê wî wextî dibê min dît bi hevde ve hate girêdan ew tep dibê bû wek qeyikê ez ser siwar bûm û ez hatim vî rexî. Dibê ê hazir tim man pê kenîne. Gotiye tu bi eqilî yan te yanî vî tiştî tu çilo tu dibêje yanî qeyik ji ber xwe de çê bibê dar ji ber xwe ve werin û bizmar ji ber xwe ve li wa bikevin û bibê qeyik û tu lê siwar bibê. Got munazere xelas. Got wextê ku hûn behwer nakin ino qetek sefîne ye qetek qeyik e qeyikek biçûçik e hûn behwer nakin ino Ji ber xwe de çêdibe. Fe çawa hûn bawer dikin ku ev kewna hanê, ev erd û ezmanê hanê, ev mexlûqatê ku tê de, çawa hûn bawer dikin ku ji ber xwe de çêbûye? Fe îzen aqil delaleta eqlî qebûl nakî. Yanî yekî E'rabî ji çolê hatibû, ji badiyê hatibû, ji sehrayê. Gotinê de got, Ya E'rabî, keyfe testedil ala wucudillah? Çawa tu zanî Xwedê heye? Gote wana, Go el ba'retu tedullu alel ba'îr we atharul eqdamî tedullu alel mesîr. Efe sema'un zati ebrac we ardin zati ficac ela tedullu alel wahidil xebîr? Go yanî wextê ez dirêkê re bimeşim, haşa yanî pişkulin min dîtin, ez am kerîk pez di vir re çûye. Wextê ez dirêkê re bimeşim, ez meyzênim asarê lingê hinka hene, ez hanim însanek di vir re çûye. Min nedît. Min însan nedîtiye lê asarê wî min dîtin. Fe dibê dibê ev qa erd û ezman û ev kewna hanê qey delalet nake ser wicûda Xwedê Teala. Fe ê şair dibêje, dibê we fî kullî şey'in lehu ayetun tedullu ala ennehu wahidun ehedû. Yanî tu li çi meyzênê ayetek Xwedê Teala heye delalet dike ser wicûda Xwedê û wehdaniyeta Xwedê û ezameta Xwedê Teala. Îmamê Şafiî dibê carekê jêr gotin, goya îmam tu Çi delîlê te ye ser wicûda Xwedê Teala, ino Xwedê mewcûd e? Got, Ev dara tuwê, dibê dareke tuwê li wê dê bû, got ev dara tuwê. Got çilo ev dara tuwê? Got ev dara tuwê, got ew kurmek heye dibêjine dûdetil qez, ewa hevrîşim herîr jê çêdibê. Dibê tê ji wê darê dixwê diçê hevrîşim çêdikê. Mêşa hingiv tê ser we ser wê darê dideynê diçê hingiv çêdikê. Pez ji wê darê dixwê şîr şîr çêdikê. Fe evna ne ne sotfe ye. Ev tişt ji ber xwe de nayê. Yanî tiştekî besît be yanî dibêje ev cîhazê mobayl dibêje wela hineka dibêje ji ber xwe de çêbûye hema min dît lek û silîkon û birxo û hatin lev kom bûn û bû bû ev mobayl qebûl nake eqil. Ji ber ku heyat timam avaye ser esbab û musebîbat e. Fe ev kewna henê sebebekî wicûda wê ne heye. Û ji xeyrî vêce delailê gelek delailê neqlî ê ku. Xwedê Teala ji me re gotina di kitêbê semawî de yan pêxemberên ku şiyandin aleyhimusselatu wesselam silafên Xwedê li wan bin wana ji me re gotina ser ser wicûda Xwedê Teala. Fe edille gelek in ji heme aliya ve çi fitrî bê, çi neqlî bê, çi eqlî bê hemû delalet dikin ser wicûda Xwedê Teala. Fe ê ku bahweriyê nayênê bi wicûda Xwedê Teala ya înadê dike ya înadê dike ya imma aqil nîna. Fe înad û mesela ino divê tu xwe bigihênê ino Xwedê mewcûd e. Îden ya ewil canbê ewil ino te îmanê bahweriyê dibênê ser wicûda Xwedê Teala ino Xwedê mewcûd e. Ya duduwa ser wehdaniyeta Xwedê Teala ino Xwedê yek e. Şerîk jêr tune ye. Mesîl jêr tune ye. Fe'lem, Xwedê Teala gotiye di Quranê de, Fe'lem ennehu la îlahe illallah. Ji ber çi? Xwedê Teala dibêje di Qurana pîroz de, Lew kane fîhîma alîhetun illallah lefesedeta. Eger îlahek ji xeyrî Xwedê di vê kewnehanê de hebana, wê mewazîn wê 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 lev ketibana. Yanî heyat istimrar nedikir. Yanî meselen îro vî îlahî got, Ez dixwazim îro ez baranê werênim. Êdî got, Na wela ez dixwazim tavik bî. Û ê vîna got, Ez dixwazim filan tişt, filan kes zarokek jê çêbê, bere kurik bê. Êdî got, Na bere keçik bê. Heyat îstîqame nabê, rast nabê. Fe Xwedê gotiye, heger du Xweda ew du îlah di vî kewnî de hebana, wê kewn xira bûbana. Fe Kewn îlahek wî heye. Xaliqeke ew îlahê vî kewnî ye. Ya dî Xwedê Teala gotiye we îlahukum îlahun wahid la îlahe illa huwe'r-Rahmanur-Rahîm. Îlahê we yek e. Bîmana ino mebûdê we ê ku Gerek hûn jê re îbadetê bikin yekî tenê ye. Îbadet ji kesî re nayê kirin ille ji wî re, ji Xwedê Teala re, ew Allah e. Fe welew hineka xwe kiribê îlah jî weke Firewn digot, digote qewmê xwe digot Ena Rabbukumul A'la fe'budun. Ereba di wextê cahiliyetê de îbadeta senema dikir. El-Lat wel-Uzza we Menat el-Thalith el-Ukhra yanî îbadet ji wan dikirin. Welew navê wa alîha ye welakin ne manayê ino misteheqê îbadetê ne. Yekî ji wan îlahê xwe bi macûna xurma çêdikir. Wextê ku birçî dibû îlahê xwe dixwar. Evna ne îlah e. Îlah yek e. Îlah mewcûd e Xwedê ye, Allah. Ya dî jî behwerî divê tu bênê bi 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 esmaê wî û sîfatê wî ne. Esmaê wî navên ku Xweda Xweda li xwe kirine. Meselen em bê Allah, Rahman, Rahîm, Melik, Quddûs, Selam, Mu'min, Muheymin, Ezîz, Cebbar, Mutekebbir, Xaliq, Bari, Musewwir ev timam Ev timam jî navê Xwedê Teala ne. Xwedê Teala navê wî 99 nav in. Pêxember aleyhî selat we selam di hedîsa pîroz de gotiye Inne lillahî tis'etun we tis'ûne isma men ahsaha dexelel cenne. Fe ê ku wa nava pêk bênê yanî naskirin ew nav, ji ber kirin, tebiqandin Yani çilo tetbîqa Xwedê Teala, tetbîqa navê Xwedê Teala. Yanî meselen em ê bêjin Xwedê Rehman e, Rehîm e, divê rehma te hebe. Yek ji navê Xwedê Kerîm e, divê tu merd bî. Yek ji navê Xwedê çi navê heyî Ezîz e, divê nefsa te ezîz bê. Fe çi navê Xwedê Teala heyî, yanî tu ji wa sîfatê navê Xwedê tu bi xwe re bê tu nefsa xwe de bitebqênê, fe ev e mana men ehsaha dexelel cenne. Ev bi nisbet navên Xwedê Teala. Ev navê ku di Quranê de li xwe kirine, di Qurana pîroz de. Ya diduwa ew sîfatê ku Xwedê ser xwe gotine. Taban sîfat ê Xwedê Teala di Quranê de sîfatê xwe gotine bê ku yanî. Teşbîh û yan tekyîf. Ji ber çi? Ji ber ulemayê me gotine, Kullu ma xatara bi balike fallahu bi xîlafî zalîk. Çi tiştê wer bîra te. Ino Xwedê Teala meselen dibêje erşê wî heye. Nesewrê ne ino erşê Xwedê Teala wek vî kursiyê ku niha li serê rûniştî me yan yekî mastira û li serê rûniştiye. Haşa. Wextê dibêje Yedullahi fewqa eydîhim. Destê Xwedê Teala. Ne manayê wê ino yanî destê Xwedê Teala heye weke destê me. Na. Ew inneke bi e'yunina. Xwedê Teala ji Nebiyê xwe Mûsa re got aleyhîsselam. E, ne manayê ino çavê Xwedê Teala heye. Fe Xwedê Teala heye wekî yekî bi tenê ye, esmaê wî ne hene, sîfatê wî ne hene, welakin ew sîfat em pê nizanin. Ew pê zanê. Xwedê Teala yanî fe ulema me got dibê kullu ma xatara bi balika fallahu bi xilafî zalika. Taban îman, îmana bi Xwedê Teala asarên wê hene. Asarên wê xweş ser însan hene. Ew însanê ku Xwedê nas ke, men arafa Allah arafa kulle şey we men lem yarifillah lem yarif eyye şey. Wextê ku azam heqîqet jiyanê de wicûda Xwedê Teala ye, însanê mulhid hê negihaye wê heqîqetê. Mena tu cehil li cemê heye. Yanî pîreke dibêjin di wextekî de yek alimkî mezin hebû, dibê wextê yanî gihaye bajarekî dibê alim hingî çû pêşiyê û dibê rabû pîrekê ji ji war got got ev kî ye evê ku lo xelk wilo diçine pêşiya wî û wilo qîmet didinê de qedrî digirin. Got got ev ew alimê ku 100 delîl ser wicûda Xwedê Teala pê re heye. Ew pîreke amî wilo besît ser fitra Got deber herê burda. Got ku 100 şek li cemê nebane wê 100 delîl neanîbane ser wicûda Xwedê Teala. Qey şek heye ser wicûda Xwedê Teala heta ku delîla serê bênê. Yanî ew pîrek bi fitreta xwe a paqij, bi eqlê xwe yanî ê besît Xwedê nas kir. Weke wî Arabî. Yanî got bi esara ez ezanim filan tişt heye. Wextê ku yanî yanî wek dibê dibê istazekî yekî mulhid bû çû cem tulabê xwe xwest wa biqen'ênê ino Xwedê nîne. Fe got ewana go go me hûn filan tiştî dibînin hûn vê tawlê dibînin hûn vî kursî dibînin digo a. Digo îden tawle heye digo heye. Hûn vî lewhî dibînin go a. Îden lewh heye go heye. Filan tiştî hûn dibînin, vê qelema hûn dibînin heye heye. Îden mewcûd e go mewcûd e. Go ma hûn Xwedê dibînin? Go na. Go meeto Xwedê ne mewcûd e. Yanî însan yanî fe talibekî bi eqil bû dibê rabû got gota tulaba gota hevalê xwe go ma hûn eqilê estaz dibînin? Go na. Go meeto estaz bê eqil e. Eqilî nîne. Heta ku vê gotinê dibêje. Yanî ne çi tiştê ku nayê dîtin mana tu ne mewcûd e. Xwedê Teala însan wê bibîne wî bibîne bes kengî di cinnetê de. Ayeta Quranê pê hatiye Xwedê Teala gotiye wucûhun yewmeizin nadîre îlâ rabbîha nazîre. Roja qiyametê di cinnetê de Xwedê Teala xwe pêş ehlê cinnetê dike. Bi kerema xwe û bi rehma xwe. Wextê ku ehlê cinnetê Xwedê dibînin, cinnetê hemikî ji bîr dikin. Neîmê cinnetê ji bîr dikin. Hingî lezzeta dîtina Xwedê Teala û nezera li Xwedê Teala. Emma li dinyayê kes nikarî Xwedê bibîne. Wextê ku ev tavik mexlûqek ji mexlûqatê Xwedê Teala ye ku yanî tişkî besît yanî mîlekî ku bi ser erdê de were nêzîk bibe wê erd bişewtî. Wê wê hemû bibe agir bibe heraret yanî mustehîl e heyat ser erdê bimêne. Ev mexlûqek ji mexlûqatê Xwedê Teala ye. Fe ji ber wilo Yanî Seyîdna Mûsa got ya Rebbî erînî enzur îleyke. Got ka bihêle ez te bibînim. Got ya Mûsa yanî te îman hê neaniye, hê te bawerî neaniye ser wicûda min. Taban Seyîdna Mûsa bi Xwedê re dişexilî, Kelîmullah bû. Fe go ya Reb, go wellahî ez mu'min im. Go welakin ji bo îmana min zêde bibe. Ewelem tu'min? Qale bela welakin liyetma'inne qelbî. Ji bo yanî ez bêhtir dilê xwe bikime cih de. Welakin ez mu'min im, ez behwer im. Me kî weke enbiya ew pêxemberê Xwedê Teala behweriya we bi Xwedê heye. Fe Xwedê Teala gotiye de, go ya Mûsa go tu min nabînê. Go go meyzêne, go go li çiya meyzêne. Ku hemiland çiya dîtina min, yanî derketina min ser çiya, mana tu tê bihemlênî. Dibê wextê felemma tecella rabbuhu lilcebelî ew çiya dibê heleha. Ev ev ne yani me got tavik mexlûqek ji mexlûqatê Xwedê Teala ye. Ev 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 qa heraret û weke dibê germa ku em dibînin ji wî mexlûqî ye. Fema balûke nûra Xwedê Teala. Fe çiya nehemlan çiya heleha. Fe Seyyidina Mûsa dibê weqe'a mexşiyen aleyhî. Ket û dilî borî ne yani nehemlan. Fetiştin hene yanî Xwedê Teala li dinyayê nayê dîtin welakin kurmanc dibêjin dibê me Xwedê bi çavan nedîtiye lê belê me bi aqil nas kiriye. Taban asarê îmanê ser insan ê behwermend gelek hene yek jê dibê ino ew zanê ino çi tiştê ku werê serî wî ne yan jê dûr bikevê sebeb Xwedê Teala ya. Di destê Xwedê de ya. Ez zanim umûr û kewn û heyat û hemû tişt di destê Xwedê Teala de ya. Fe Xwedê Teala dibêje, Innallahe yudafiu anillezîne amenû. Xwedê Teala dîfaê di ber wa de dike. Ya di dua dibe sebebê ku însan bilind bibe roja qiyametê ew behweriya wî ne, ew kesê mu'min. Fe Xwedê Teala dibêje, Yerfe'illahu ellezîne amenû minkum wellezîne ûtul îlme derecat. Ya sisiya, mizgînî ji wa re, ji wayê mu'min re bi Xwedê, mizgîniya cinnetê ji wa re tê. Xwedê Teala dibê, Webeşşirîllezîne amenû وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجري من تحتها الانهار وبشر الذين آمنوا ema wextê ku ne mu'min bê mizgîniya cinnetê jê re nayê. Ê mu'min bê îman dilî de hebê bi Xwedê wê wek va gotina wê tesîra wî lê hebê. Wê feyde ji wa gotina bikê. Ema wela wextê îmana wî nebê Ti feyda wî jî ji wa gotina nîne. Xwedê Teala gotiye, Fezekkir inne zikra tenfe'u kî? Tenfe'ul mu'minîn. Emma yekî ne mu'min bê, ti menfeeta wî, ti feyda wî di wa we'za de, di wa tewcîhata de wê nebê. Îman, behwerî sebebê jiyanek xweş li dinyayê jî û seadetekî li axretê jî ji însanê behwermend bê û însanê mu'min bê. Xwedê Teala gotiye, Men amile salihan min zekerin ew unse we huwe mu'minun we huwe mu'minun ji ber ku şertê wê ne însan çi bike welew emelê baş bê jî wextê ku ne behwer bê bi Xwedê Teala Ji ber wilo hedîseya pîroz de di rojiyê de çi gotiye? Men same îmanen we ihtîsaben billah. Ez îmana xwe bi Xwedê me aniye û ecrê xwe ez ihtîsab dikim li cemê Xwedê Teala roja qiyametê dibê gufira lehu ma teqeddeme min zenbihî. Ema wela yek rejim çêdike Ji bo xwe zeîf kê, niyeta wî ne ji bo Xwedê ye, yanî meselen di Remezanê de rojî bigirê, ji bo xatirê xwe zeîf bike yan ji bo filan tiştî, te ecir jêr nîne. Femen, Xwedê Teala gometiye men amile salihen min zekerin ew unsa we huwe mu'minun felenuhyiyennehu hayaten tayyiba we lenecziyenehum ecrehum bi ehseni ma kanu ya'melun. Fe hêviya min ji Xwedê Teala ye, Xwedê Teala me û we tev de bike ehlê îmanê, ehlê behweriyê, îmana me bi xwe qewîn bike ya Reb, tu îmana me bigihênê derecatê kemalê, Xwedê Teala gotiye, Innemel mu'minûne ellezîne îzâ zukirallah wecilet qulûbuhum we îzâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmâna Ve alâ rabbihim yetewekkelûn ellezîne yuqîmûnes-salâte ve mîmmâ rezeknâhum yunfîqûn, Xwedê Teala gotiye, Ulaîke humul mu'minûne haqqan lehum derecatun inde rabbihim ve mexfireh ve rizqun kerîm. Em hatin dawiya xeleka xwe îro, hûn bimênin di xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuh.